Niha jî bere xwe dime cem birêz Mistefa Şêxo birayê şehîd Ehmed Şêxo ku îro 4 sal li ser şehîdbûna wî re derbas dibin. Kak Mistefa dem baş beriya hemû tiştekî. Dixwazim bi kurtî eger li ser şehîdbûna Ehmed rawestê çawa hate şehîdkirin destpêkê de kerem ka. Belê dem baş te û temajbayên hêja re mamoste hêja. Gelek spas. Û û cihê Şehîd Ehmed bihuşt bê û şehîdên Kurdistanê hemiyan. Belê ev 4 sal in bi şehîdkirina Ehmed Şêxo kujer, qatil heya niha azad e û heya niha hat nehatî sedan, nehatî ceza kir û muhaseb kirin. 4 sal wek îro hat şehîdkirin ji ber ku wek niha raporê xuya kirî piştgiriya doza gelê xwe dikir û hatibî pêlankirin roja hefta rojê yanî roja heftê Hezêranê çawa êrişî Meclis Eza a jina pî min pîreka pî min mala Mehmûd Şêxo kirin û di wê demê de 55 hatin girtin. Hemî ên mala Şêxo zilam û tev pîrekin hatin girtin û lêdan heyanî sibê wê rojê yanî jîvarê heya sibê pîrekid me û xortên me hatin tazîbkirin. Belê. Roja heştê dema sibê ji dest wan hat berdan azad kirin çend hatin şeş tenkê man. Wê şeşna yek jê apê min Reşîd bû, Reşîd Şêxo, Ehmed Mehmûd Şêxo, Mistefa Nasan Mehmûd Şêxo, Îbrahîm Mistefa Şêxo bû û tev birayê min Şehîd Ehmed. Ew gelek di êşkenceyê de li Qermîtliq hatin tazîbkirin û pîrekê me jê hatin birînkirin. Yek jê Emîne Şêxo hat birînkirin, Ferîde Şêxo heya niha pîre yanî ciyê ew ê yanî ciyê tazîbê ciyê wê heya niha li cismê wan a bêlê ye. Û di wê hîvarê de gava malbeta me hemî hatin girtin, dizî ji êzê re pere 25,000 da 15,000 kaxet hatibû şandin ji wan re ji meclisê re ji ber ew ji cemîya şiyê re ji ber ku xizmet gund bikin ew jî hat dizîn. Û gava hat birayê min kuştin bi rexmî wê 25,000 kaxet jî ji malbetê hat standin. Yani hin hat kuştin û li ceza xist li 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 aîla me malbata me 25,000 kaxet jê da 5,000 kaxet bi bin darî zûrê de dan wana. Belê di wê demê de me soz vekir. Tê de yek Ustaz Fuad Elîko bû, yek Xalid Herbe bû, yek Mu'tez Ebûl Mu'tez Berî mamoste Mistefa berî berî ku derbasî dozê bê dixwazim te amaje bi wê çend bike ku ji malbata we ne bi tenê bi destê grûpên çekdar şehîd ketine, bi destê rejêma Esed, PKK, PYD. Belê, belê ev ne yanî ne ê yekê ji me tên vê yanî tên kuştin yek di dîroka 31 niha 2007 Cewher Şêxo gava rejêm hebû bi destê pkk li mihela wî mobayîla Cewher Şêxo bin Ehmed hat kuştin. Tu dî wê re di bin destê gava Efrîn bin destê îdara zatiyê yê de di bin destê PYD de Kur apê min çar bi destê wan hat kuştin yek Zekeriye Şêxo, Îdrîs Şêxo û di û yek Welîd Şêxo û Mihemed Mistefa Şêxo. Ev pênc bi destên PYD hatin kuştin û dawiyê jî bi destê Emşata hatin kuştin. Yanê cuda di navbera Emşat û navbera PYD de tu carî mîna mêj yanî remanên wan yek in. El-îrhab la dîna lehu yanî mîna hev in. Daiş, afen Ebu Emşê û PYD, PYD jî pênc ji me kuştin. Belê ji ber ku yek sebeb sedem ji ber ku ew berezanî ne, ew li ser nehca berezanî ne û heya niha di wê şopê de dişopînin. Ji ber ku ne bûn PYD, malbetek ne PYD bûn. Ew mamoste Mistefa, mamoste Mistefa PYD dema ku jimarek ji malbata we kuştin encamderê wê wê tawanê wê komkujiyê hatine sizadan yan na? Na mamoste. Mamoste yek jê apê min ber digûn Silêman Şêxo ew jî rehmetî bû û apê min bavê Îdrîs û Cewher ew di afuca kuştine di gava çûne cem wana gilikin bi wan re got car din yanî carek din werin sozê li van vekin em ê ê zêde bimirin nabê car din werin gilikin. Baş e. Derî venekirin û nehatin muhasebe kirin. Û taban ewna dibêjin ne em ne. Taban em zanin welî ê dewr tawî dalî hatine hatine kuştin Welîd û Mihemed xarzê wê Welîd Mihemed gava hatine kuştin li endarê termê wana hatî dîndin di heyva diha de di heyva diha de 2013 em zanin çawa bî yanî rewşa we em zanin kê dîbû kê çawa şeklî hatibî kuştin yanî em delail cem malbetê gelek hene ino PYD kuştibî jî ji xêrî PYD kes nekuştibî heya PY jî PYD nekuştibî taleme ew mesûliyê ne û muhasebe nekin yan bi dû neketin yanî şop negeran ino kê kuştî îzen ew mesûl in ji ber va. Baş e mamoste Mistefa min bên ser doza şehîd Ehmed Şêxo we doz lê dijî grûpa El Emşat vekiribû pêşveçûnên wê gihiştiye çi ev doz? Belê wek niha me te re gotî destpêkê de me soz li wan vekir ji ber ku Ebu Emşê Doktor Hanê roja 12 roja mîna wek îro Ebu Emşê Doktor Hanê Dîb Emîd Dîb û kileşin yanî Rûsiyê kir serê wan teq rapor ya zî nivîsan ino ev reb û mirî tu eleqa xwe bi êşkenceyê re tune û me lê nedayî. Di dîwara wêneyê bi xwîn gihîştin me birayê min di êşkenceyê de û me da meşan ji îtîlafê re cîhat mesûlê ji me re sê kelifandin werin termê wî ji gorê derînin û tevî tev tebîb şer'î û sekin Esarê şikistandinê li ino parsê wî şikîbîn û ketibîn kezebê giwerin vekin. Lê mixabin ew lijna sekinîn û nehatin. Heyanî berî vê bi teqrîben bi heft meha yanî di gava lijn di ridil mezarê me ew çûye. Çiyê mesela ma zêtê û dizîna 25% ew daraîbê ji milet dibirin. Pêwendî li gel me kirin. Lijne Sûrisê li Muştereke ve vir dibêjin a Gurfet Lazim. Bi min re gotin tu birayê Ehmed Şêxo me got belê. Got tu gilîdarê yan tikê gilê bike lewa em şê birayê te hatiye kuştin min got belê. Belê. Ji me pirs kirin çawa hatiye kuştin min ji wan re hemî şîrove kir û çawa lijne çêbû elesas komîtek çêbû were mafê me bibe û nehatin. Bi me re gotin wînê li cem li şirta eskerî gilik in. Ev gotin kendiye mamosta Mistefa demê vê gotina ku bi te re axivîn ev çi demekî bû? Ev di dema teqrîben pazdî duwazdeh bû. Ê sala borî. Ê sala borî belê. Belê. Me hemî tiştê xwe vê re gotin hemî me tişt gotin yanî çawa heyanî ne bes ew yanî meselen Me pir ê hatine kuştin bi destê Ebu Emşê dema vê re gotin. Yek jê Şahîn Muslîm. Ew zilamkî 60 salî bû. Di bazdî çara 2018 de hat girtin û di bîstî duha 2018 yek ji unsirê wan got sêf bi destê xwe kuştî. Belê. Zuhêr Ebu Ebdo ew jî ereb bû li Bêşxabûrê di bîst çarê yanya 2019 de hat kuştin. Meselen pir ji destê wan li kuştin. Yek Mihemed Bekir Vê re dibêjin mala tîtî ew jî bi destê wan hat kuştin. Û heya niha duh dudu jî nexuyanî. Yek Elî Xelîl ji Qermîdiriq û yek jî Mihemed Şerqî di sisî duha 2018 heya niha di gava ketine şiyê ew heya niha kes nizanê mirî ew ne kes zanê mayî. Yanî Ebû Emşê ne bes ino birayê min kuştî. Ebû Emşê li dawiyê te bîst belkî min Yek yek ji wan ciha bi pîrek keçik ji berî her berî yanî ezil be û nefî bê keçikekî dîsa ku ji wana bû. Birayê jina wî jina birayê wî bî. Yanî ev ev mucrê me bes çawa heta niha nehatî sizedan heya niha yanî me ra gotin li dî ev emşê nefî û ezil îtîfaqî kilis gaval kili hor kilis hatî dînandin Ezil bê û nefî bê du sala ji mentiqa Efrînê. Yanê mamoste ew aliyê ku bi te re aliyê pêwendîdar heta weke niha em bêjin ti tiştek bi navê sizadan Ebû Emşa pêngavek neavêtî û Ebû Emşa heta weke niha bi azadane tevgerê dike dera kûlê. Belê heya niha heya niha azad e û heya berî vê bi çend heyva dihat şiyê diçû bes raporê me rû bi rû me divîsandin me dişandin ji cîhatin mu'niyê re yanî me dişandin ji îtîlafê re. Ino we nefî û ezil kiriya bi emşê heya niha derê şiyê kê. Heya niha yetamê wê sêwî wên ê li şiyê mane zulm û zorê xwe li xelkê dikin. Lê ne mîna berê ye. Yani heya niha ne di nadî muhasebekirina ilmen me navê ê hatine kuştin bin di êşkenceyê de. Ê bi kehrebê hatine kerebekirin. Ê çiqas hatine yanî şiyê mamoste ji yekê ji gund mala Silev heya mala dawiyê yek tune ji dest Ebû Emşê tazîb û êşkence û nedîne. Hemiya dî yek nika jê bibê min nedîye. Hemiya ku lêdan xwarine, hemî pere jê hatine standin, hemî hatine îhane kirin bi destê Ebû Emşê. Ev rapora me hemî da me rakir ji wan re lê mixabin Yanê tiştê pê hatî hindik bû, nefî û ezil. Yanê tevnî çawa tev vî merê kuştine eva mujrê me nefî û ezil bû. Gelek spas ji bo Mustafa Şêxo birayê şehîd Ehmed Şêxo gotin re bû gelek spas.